Denî te efrike te çi şeq min nedayne xwedê ecêb e. Eyo bixêr bên bû vîdeoyeka nî. Sorry. Nezanî derînê digel me. Derî te biçi serê xwe neşekir birayê min. Xîret nekir. Xîret nekir ha bi te kulav. Te biçi xîret nekir. Baba. Ne dedi? İyi min e. Robot. Video ve carê derîn tu zanî ser çi bîte? Şay min. Ne, ser manzare. Evet Snapchat'ı, manzara Snapchat'ı evet zêde zêde yani herkes bêje çend psiyor sabot nekirin. Bêje hingî xweş bû hingî hece psiyor wat kir min videoyek ser çêkir bû duê çêkir bû di kanala xwe diyê kevin da. Bêje hema hece psiyor min kir bû derî te çim wê videoyê bû firekem. Bes piştî kanalım hatiye hekkirin Xwedê jê razî bîtin ew kanal nemaye. Balê. Ca vê videoyekê çêkeyn her ser manzarê be cizê sê hatî cizê sê ew jî ev e derî derîtiye mana cizê sê hatî dê videoyekê sê çêke ka çi tê de çi tê de nîne û dê piçek ser cizê duê jî avin çimka video duê video dî nemaye. Êca da we bêjin berî dest pê bikin ev Instagram min e îşen follow bikin eke vê derê jî Instagramê derî niye vê tink vê tink follow bike çimkî derî derî Derînî jî follow bikin û ji bîr neke kanalê subscribe bikin bi tam gehîne 10,000 subscribe em zîtirîn dem. Vîdeo ez sê komenta lê digirim û ta ez bijim ez ça vîdeo lê digirim îye ça vîdeo lê digirim wow. Ta ez bijim ez ça komenta lê digirim koment jî ez wisa lê digirim. Çime di vîdeo dumayekê de çime ser komenta taban ez barib tu ceva hemî komenta dem bes ez lê digirim wisa evî Ara Cizîrî silav bi te komenta duê Zinar Gulî û komenta sê ev e sê ev e screenekî bike Erend Zaxo. Silav bi te hemiya û bîr neke kanalê subscribe bike û komênt bike komenta xwe ser vê vîdeoyê bide û bît vîdeo bê komenta te tê de bî. Let's get started bro. Denî te efrike te çi şeq min nedayne xwedê ecêb e. Cay wisa ya xweş e ne? Û te hejê wisa dikey derî mesela ne roj roj ne diyar e û dinya ron. Piştî çarîkekê derînî gotî e. Wekî min gotî dê ser va manzara axivîm ku vîdeoyê berî ve ku min sarê de reaction video ser ba strana banayê çêkirî gelek Comment rîsale bû min hatin ser ewa manzara ku bû çika cêwazên kamîra pê ve an bû jî tu ser wa manzara tavî û her min gotî jî min vîdeo ser çêkir bû bes lê ser çêkê neme. Eva manzara snapchatî êk hat bû eve cî ya duê ye ya êkê weta me vêre gelek wa nexweş e nûke ser min ya de hindek her min nemaye çimkî nexweş bû piştî min ya duê bikarînay zêde ya xweş e. Ya duê eve bû vîdeo sehe bû di kanalê kevin de. Rengê wê zêde yê can neketa. Bo min zêde yê can bû ku ev new'e hatî new'e dî zer pê ve bû ev new'e piçek cantir e û serîhtir e bo wênekirinê û ev e jî tu şê bin avê jî ve snap key. Snapkirina vê ya çawa ye? Ew dikma bi serî ve. Carekî lê dayê 10 saniye, tu du car lê dayê bidayê 20 sanî, sê care sîh sanî. Û full hûdê min ye û yanî glopek li bin vêrê ve ku tu sawir diket tu zanî ya sawir diket û ew bersînkî te zanî dikomîre ku ya sawir diket û serehtirîn wext ev e zivrî te te nav snapî de te ser key snapî çêkiribî zîka çi te nav snapî de û vîdeoyê min ser hebû heke min gotî min gelek behsê kir bes min 4-5 deqa ser axiv bû bes vê carê cizê sêyê hatî. Cizê sê cêwaztir e hatî yanî zêde jî cêwaz hatî û biçiktir jî ez dikim şive dem ewilî cêwazî ya qalika qalkê wê tu jî bikeyne tê de ev e ne cêwaziyê tu yanî heke qalika yekê bînme vêrê qalika yekê aya hinde we teqrîben ya yekê piştî ya duwê hatî hinde lê kir biçik kir û û ya sê ya lê kiriye. Sekene ferqê ferqa ya mezin tu şê rexê jî şehin key. Ji her rexê wê şehin dikey şehinexiya tê de ya duwê nav de jî şehin dikir. Sewêrê. Yani qalik dê ku te şehin kir dê manzareyê şehin bît qalik jî şehin bît piştî hingê tu çûye derve dê bi xwe kehetê de dê şehin bît hemî gava gelek şehnayê tu mînîtin bes ya sê nû ke hatî ew tişte nîne ew sê hema dê bi şehin kir ev e yani vîraxî be ke lewsekê dê şehin key piştî hingê şehnayê xilas bî tu carek wê bêne ser şehnayê yani qalik wê şehin naket ew piçek nawa xweşe bû hindê. Bes ya sê navê sê rastî gelek gelek ferq e yani seke ferqa ji nav de ferqa cama gelek e û pitir mirov yani xwe pitir ji mirovî ew dîtir e bo mirovî xweştir ev e bo rexê tu jî dirist ê çêkirî û piçek cantir e çêkirî bes piçek şiklê wê mezin e ew kirêtî wê ew e piçek şiklê wê mezin e bes serîhtir e. Pêyekê û sofîtir e. Ew du bes em nizam ku ev ê jî di avê de sax diket a me. Ez seke cêweziya we heke tu ji vê diyê seke rexî reş e di vê re vê re rengekî diyê le. Ji tê ew dî dezayna dezayna nav de gelek ajan e. Ev e çi diketin ev e jî nefsî snap diketin. Dê sê carê min girtî snap ke yekê nûke bi te lê dem. Wê snap ketin zîtirîn dem çî te snapê de tu şê bîniya xwe rê jema rast çî te nav snapê te de ew te xezin kirî. Muhîmî ez zêde hez jê dikem ew e ku çi ne di snapî de wekî hîn bînin li vêre ew ê min pê sawir kirî her nûke min bînî bes kêm kêm rast dibe tu şê wisa bi zivrînî û mobaylê yanî bi zivrînî kamîra zivrî serê ew ê dev xwe tu şê kamîra mezin key piçîk key yanî tu şê çawa te bidê sekê ew tiştekê zêdeyê can ew ê safî heke tu dibînî û heke min girt te divêtin xezin key tu şê gelek nawa xezin key ev ê fîlterê tu yê dixwastê te ne yekî hemî fîlterê dîne heke tu bînî an fîlterê Ka vê sefî ka dê sarê de ker çi dibêne hîp ew tiştê. Tiştekî baş bû ca ku min vî snapê xwe de îna xwe snapek vê tu şê mobaylê bi zivrînî kamerê biçîkê mezinkê bes snapê vê bi tenê welê te. Û çar dim girî çavê te jî ben bûye tatavê jî ne yani kiçik ew te viya snap kê hema tiştê te vê de bixwe snap key û tiştê tasîrî jî pê bigirî taban heke te vê tasîrî pê bigirî dê dest xwe hêliya ser min girî dê ez min sê saniyeka tasîrî digirî te û deng deng cont wergirî dengeke safî wergirî ez şimdi kir piçek dengî jî dê vîdeo dengî jî keme tê de wekî vê de mesela. Men jag ofta ser helt i slutet då. Kjedelig. I hvert fall ikke der, da. Flash. Flash, oh baby. Oh. Make us okay, okay. She's a mother lightning. Yanî dengeke safî û kamîreka qewî ye zêde zêde. Gelek pisîrtên bûçî gelek di Kurdistanê nînin an gelek di erdo nînin gelek kêm in. Îlon bes bi înternetê de sayî snapî mirov xwe kirêtin. Snapî ewilî ku eku îna xêr hizir kiribû ku elesas pîte tiştekî gelekî meşhûr bît û gelek kirî bes wasa nederket gelek kêma kirî. Xisaretiyeke mezin pê îna ku ya yekê çêkirî li ser xisaretiyê ya duyê jî çêkir û ser xisaretiya duyê jî ya sêyê jî çêkir ku em bînin eve. Ya duyê jî çêkir ya sêyê jî çêkir û nûke nûke ya çarê jî ya çêkir ew jî nefsî we bes dêzaynayê ferq e yanî hemî tiştê tê ferq in gelek cantir e jî. Wek ku hûn dibînin manzaraka zêde ya can e. Zer e û reş e hey û gelek tanik in. Bes çi cewazî wasa navê de nîne cewazevî e ya çarê nûke ew ew diya digel hiştiya we er birê manzarê VR digel tiştê seke snapa de tu wêrê de mobaylê ketê de û dike çavê xwe wekî VR yanî dewrûber a bizifrîtin ew zêde acane vê dest wê her kirin beş ber wê. Bes tiştê nexweşiyê vê bayê wê du qatiye yanî 370 euro e. Jeve jî ez bim 260 euro bû. Yê di jî teqrîben 200 euro bû. Yo yekî bîra min e çendî bû yanî her çenda xisaretiyê tînin bes girantir lê têtin. Yo yekê bêje ez bim teqrîben ev jî nêzîke 180 190 ewro bû piştî yo duwê hatî bû 200 û tiştek ewro yo sê 260 ewro û yo çarê nû ke hatî ew xwe yo newê sêyê dibêjine ew cizê 370 ewro ye ew ya reş jî hey û ya zer jî hey. Ez cêwaziya we nizanim heta nûke bi kar neynaye gelek bes eko ava divê vîdeoyekî sewê çêkem eger we bivêt ew jî komêntê li binî de çêkem. Eger pitir pirsiyar ser manzarê te hebin tu şê Instagramê de rîsale bo fireke û cewabê bidem bes bara pitir rîsale bo mitin bo ser va manzarê ew e ku ka Kurdistanê hene an ne ez zan Kurdistanê nîn eger hebin jî ez nizanim kî vene bes ez zanim bara pitir ew dî ez zanim kî Kurdistanê nînin. Tirkî jî bar neke hebin çimku Snapchat kêm tîcaret we ya kirî xisaretiyê nî bes tu şê înternetê de bi xwe te nake. Ez hez dikim tu hez ji vê vîdeoyê kiribî tu hez ji van manzara jî kiribîtin çimku ez her roj bi kar tînim nav vîdeoyê xwe de nav Snapê de nav Instagramê de çimku şûlê gelek bi sanahîtir e û ji bîr neke kenalê subscribe bike û xwe weke te vê cizê divê yê vê vîdeoyê ser manzara nîya we dijînî taleb bikem bi xwe wê jî di komêntê de binivîse û vîdeoyê like ke heta vîdeoyeke dî. Tschüss.